Dem baş hevalno. Ji caradın hem mabun hem berdavam dikin. Hela bistü çar başı. Me caradın hicmar ditibun. Hicmar ji aliye ve tevan ve hatın tegiştin. Daliye hicmaran da perskireken keseki heye. Ji yek hatta bistü karın bijmirin. Başı. Ve de mi eme derbasi müjara kar u pişe bibin. Kar u pişe. Mecaradın liser hineki nikaş kiri bu. İroş eme vana nas bikin. Livedir hinek pişe hatına nivisandın. Ez bejim bila hevalek jibo me bixuyne. Ki dikarı bixuyne? Kesifede kartın heval salhadin. Keremke. Kar û pîşe. Ez mamoste me. Ez endezyarım. Ez karkerim. Ez bijîşkim. Ez avayîsaze. Ev avayîsaze. Ev wênekeşe. Dibêje ew. Ne var? Ew wênekeşe. Belê. Ji bo ku mirov kar nas bike, mirov çi dipirse, tu çi karî dikî. Ez dixwazim na heval du doş xwarûniştinê ji hevdû bipirsin, tu çi karî dikî. Ji hevdû bipirsin, beramberî bipirsin, tu çi karî dikî, bersivê bidin hev. Ez xwendekarim. Heval niha karên kulvederê hatine nivîsandin, ez ê ji we bipirsim. Ger hûn nizanibin bêje em nizanin, ger hûn zanibin em yek nas bikin, naskirina karan em çê bikin. Gotiye ez mamoste me, mamostetî çi ye hûn dizanin? Tu dike mamoste. Başa. Karker, ez karkerim. Karker çi ye? Ki bêje? Karker. Mirovekî kar dike. Mirovekî liciyekî karek dike. Ne var başa? Endezyar çi ye? Endezyar. Beri ben karete henekî dikeve endezyarî nakeviye. Em bi endezyara re dixebitin. Hûn bi wana re dixebitin. Çi dikin ew? Ew alên ên hesab me re dikare bêje ê tişte ew dikin. Yani Di pîvên ser pîvandinê dikeve henekî nav kariyan, hema ne pîvandine karê wan e. Belê. Mirov dikare bêjî ew projeyan jî ew plana Teknîkî dikare karê, bêje teknîkî. ew xwe Projeyî- alî wê teknîkî Başa. Bijîşk hûn zanin çi ye? Ere. Başa. Avayî saz? Ere. evet. Avahiyan Mimar, çê dike. mimar. Bijin başa. Wênekeş? Ere. Kes karê wênekeşiyê dikiz navê? Ez. Tu wênekeşiyê dikî. Wek hobî. Wek hobî. Başa. Em hemî jî dikin mamoste bi telefonê xwe em hemî Hinekî ji telefon Tigert. hinekî ji telefonê wirdetir. Ê ku ji xwe kamereka taybetî dikirin. û wisa ji xwe wekî hobî wekî viyan diçin wêneyan dikişînin kom dikin. Kesî wisa ye navê di derve îlan. Tu jî baş. Tamam. Nalvir diyalogek heye. Tu çi karî dikî? Ez şewirmendim. Lê tu ez jî nivîskarim. Şewirmendî çi ye? Şevirmen vegerandını pregerandını. Na, şewirmend. Şevure. Yani Ali Kari dedi. Şevurte. Ali Kari dedi. İnsinirova. Evet Ali Kari. Berat. Şewirmend tiştekî dine û werger tiştekî dine. Yê ku ji zimanekî werdigerîne zimanekî din em jê re dibêjin werger. Yê ku pirsgirêkek xwe hebe û biçe ciyekî pê bişêwire. Yani Tanış. Peşniyar. pirs dike dibêjin pirsgirêka minî malbatî heye ya jî pirsgirêka minî tenduristî heye ya jî derûnî heye ez çi bikim çawa bikim. Ew jî jê re dibêjin wisa bike baştir dibe wisa bike baştir bibe. Ew jî dibe şêwirmend. Baş e? Xwendekar ji xwe hûn tev xwendekarin. Pêwîst nake em li ser bisekinin. Em derbasî hîndariyê bibin. Li gorî wêneyan pirsan bibersivînin. Pela 26. Kîjan heval dikare li gorî wêneyan pirsan bibersivîne?
Em ji heval İbrahim dest pê Karê dikin û seher. paletiye dike. Karê paletiye dike ne Ne were? he. Em çi karê dike? Genime ya jî cehe Cehe. serî diye Karin cotkar bêjim mamoste. em dikarin Pale. cotkar jî bêjin. Lê ev pale ye. Pale. Pale, he? Yani cotkar bir gelen peri karê ku cot dike, çandiniye dike, ra dike, datîn em dikarin jê bêjin bes li vir karê ku taybetî dike paletiye. Belê. Mamoste jera dürün te gotin. Dirûn. Dürün. Erê lalê ve bêjin dirûn. Ere. Dürün edike. Rast e. Emetiye deste vat. Ji kesê ku karê dirûnê dikin li gelek herê ma jê re dibêjin pale. Paletî, pale. Mamoste her karobarên li gund û pek vetekirin jera paletî em dibêjin. Belê. Ne tenê dürün ev hemû kar. Erê. Nava raz de, nava zevî de em jêre paletî dibêjin. Yani herkes tê bu ev alîkariya hev dike û dorveger Demek ku karê hemû alîkariya gundiya hev tê dikin kirin. jê re dibêjin palûte. Dibêjî îroj palûta mala bêrîvan heye. Em ê herin 10 kes, 20 kes, em ê herin mala bêrîvan. Em ê mehsera wan rakin. Ya jî em bêjin tiriyê wan rakin, hemî jêkin alîkariya wan bikin. Ya jî genimê wan biçînin. Bak bak Türkiye imece dibin yani. Palutu imece işte. Palûte hemû alîkariya hev dikin. Erê. Erê. İca heftiyek edin, hemî tên mala te alîkariya te dikin, gundî tev. Ji wer dibên palûte. û kesê ku li gund li cemiyekî kar dike jê re dibêjin pale. Yani wek at dibêjî jî rast e. Ew jî pale ye. Dikarin paletiya nîska bikin, dikarin paletiya ceh bikin, dikarin paletiya genim bikin, yani pale ye. Wek mirov bêje karker em bêjin di înşaatekê de avahiyekê de kar dike, pale jî li ser erd kar dike. Erê? Em derbasî dora kê bû? Hesen te xwend? Na. Bixwîne. Ev stranbêje, na ev ne stranbêje. Ev xêna wêz? Güvene xan. Wêna xêz. Wêne Xez. Xêz. Wêna xêz. yani Wêna xêz. wêne yan Xêz xêz dik. dike. Erê. Wêna xêz Belê. dik. Hin caran em dibin wêne sas, hin caran em dibin wêne xêz. Her diya jî em dikarin bi kar bînin. Evîn Ev çi karî dike? Ev bijîşkê diranan e. Yani ew bijîşkê diranan e rast e. Diranker digot. Em diranker jî dibêjin. Diranker berê pir kevinde, diranker dihat bi karanîn. Dema ku hin kes dihatin li nav gunda digeriyan diran çê dikirin. Ji wan re digotin ha diranker hat, diranker hat. Yani ê ku dirana çê dikit hat. Êca niha tip derketiye, modern bûye, bijîşkî derketiye. Berê wana tenê diran çê dikirin. Ya qilif dikirtin ser, ya tiştik dikirin, ya jî hil dikirin, kerbetanekî wan hebû, hil dikirin, ne were ye? Tê bîra kêj ve waya? Tebîra Ne? Tê bîra Tebra te. me. Tebîra Yani te. be taybetî jî Ermenî wî karê dikin. Ermenî dikin. Hin aliya ew ê ku qereçî dikin, hin aliya hin kesê di dikin, rast e. Cem hebûn? Bêrivan? Ez nizanim mamoste zina li wir Tin wir çê nebûye, rast e. Kî Hesen te Valla wir li çê? gundî me yek pê dizanın hawin. Diçin li wir ya be bendan dikşandin ya be tişmiştê war dikşandin. Bena dikşandin. Erê. Erê. Yek li wî jî dizanın ew wî kar dikin hebûn. Baş e. Erê. Baş e. Vê demê mirov dikarin niha, mirov niha dikare çi bêje? Bijîşkê diranan bêje. Ji ber ku niha bijîşkî derketiye, ji bo wê mirov dikare bêje bijîşkên diranan. Çaremîn? Bêrîvan? Ew ajokere, Ajokare. ajokare, na ew ez nizanim nav vî karê çi. Derman firoş. Derman firoş. Derman difroşe ne verî? Derman firoş. Ajokar çi ye? Ajokar ê ku mekineyekê, meşîneyekê dajo. Jê re dibên şoför. Em bi Kurdî jê re dibêjin ajokar ji peyve ajotinê tê. Ajotin, ajokar. Baş e. Heval İbrahim ajokare. Heval İbrahim pîşeyê te Ez ajokariye dikim. ajokariyê dike. Baş e. Benjamin. Rûkem Benjamin. Ew dadgere erê. Ew dadgere. Erê ew dadger e. Dadger çi dike? Ev Dadger. dozgere mamoste.
Tuşkuzani ku Dodger. dozgere Ev- ev- an ev- ev- dadgere. Dadger yek ji ortaya da çe ev dozyer dödü de çe vakı. Ez vedan nizanim. Ev ka pisporyamı tedetine rast e. Yani bir yakavya da. Ha, Evet. başa. Ve deme yan dadgere ya dozgere tuşna be. Le em zanin ku dadgere kar dike. Evet. Başa. Yedin. Brahim. Ev çi karî dike? Ew stranbêjiyê dike. Ev stranbêjiye dike başa. Em derbasî rûpela din bibin, li gorî agahiyên li jêr pirsan bibersivînin, mînakek dayê, gotî navê min Sertac e, ez ji Rihayê me, ez 30 salî me, ez karmendim. Li gorî vê mînakê pirsan bibersivînin. Viyan tu dikarî bibersivînin pirsayek emîn? Navê wî çi ye? Navê wî Sertac e. Ya duemîn Perîxan? Ev jî ku derê ye? Ev jî Rihayê. Ew ji Rihayê ye. Başa. Sêmîn? سه او چند سالیه او 30 سالیه Çaremîn jî bi xwîşkerema xwe re. او چی کاری دکه او کارمنده Başa. Yadın li gorî bersivên li jêr pirsan bibersivînin. Bersivek heye li wira kî bersivê bixwîne? Tu bersivê bixwîne. Ferzende şevirmen de Ji bo ku mirov bêje ferzende şêwirmend e. Mirov çi pirsê dikare bipirse? ferzende çıkari dike. Belê. Ferzende çıkarî dike, ferzende şêwirmend e. İbrahim. Navê ve delale yani meriv dikare bêje navê ve çiye. Navê wê çi ye? Bersiva wê navê Navê wê wê Delal e. Belê. Hasan. Ev 20 saliye. Meret kare bipirsin. Ev çend saliye. Baş e. Evîn. Ev ji ku derê ye? Ev ji Sêrtê ye. Baş e. Ji bo ku mirov zanîbe ew ji Sêrtê ye, divê mirov pirsa ew ji ku derê ye jê bike. Nivîsek heye dibêje valahiyên li jêr li gorî xwe dagirin. Li gorî xwe. Herkes li gorî xwe dagirin. Baş e ve dagirt. Kî bixwîne? Evel Hasan tu bixwîne. Navê min Hasan e, bajarê min Gurgum. Temen ez 4 sal me pişe ez karî restorantê dikim. Baş. Nadibêje li gorî van agahiyan nivîsekê binivîsînin. Ez vêna jî wekî karê malê didim me. Hûn ê vêna li malê nivîsekê çê bikin. Nivîsekê li ser peleke a çar nîvê vêna. Nîvê binivîsînin. Derseke din bi xwe re bînin. Ez ê lê binerim ka nivîsandina ve nivîsandiye ji aliyê rêzimanî ve ji aliyê rastnivîsî ve baş e an ne baş e. Çê dibe? Baş. Mala beraber. Em na derbasî cih dibin. Mijara cih. Cih veke tê zanîn di xwezaya me de ya jî di cîhana me de her tiştek cihekî xwe heye. Ne were ye? Mînake em bêjin heval azîz li wê derê rûniştiye kulîlkek li ber wîna ye û ew kulîlk li ser masê ye. Heval azîz li ser kursî ye. Kulîlk li ber heval azîz e. Yani her tiştek wisa cihê xwe heye. Em ê di vê mijara xwe de jî em ê wana fêr bibin. Ji bo ku em bikaribin cihê tiştekî zanibin, divê em destpêkê bipirsin, ne were ye? Em bipirsin, ew li ku derê ye. Wê demê em ê îşaret bikin, nîşan bikin, em ê bêjin ew li ku derê ye, ew heval jî, ew kes jî wê ji me re bêje ew li ser masê ye, an li bin masê ye, an li kêleka masê ye, wê bi me bide nasandin. Em niha hinekî vir bixwînin, piştî ku em bixwînin, em ê êdî gav bi gav pêde biçin. Kî dikare bixwîne li ku derê ye? Mijar İbrahim bixwîne. Dîlan li malê ye. Gul di guldankê de ne. Pirtûk li ser maseyê ne. Azad li ber paceyê ye. Kursî li rex maseyê ye.
Dibistan li hember mizgeftê ye. Pisîk dibin maseyê de ye. Li gorî hevokên li jor pirsan bibersivînin. Eman pirsan jî bibersivînin. Ayek emîn dibêje dîlan li ku derê ye. Kî dikare bêje? Perîxan? Dilan li malê ye. Dîlan li malê ye. Baş e. Tu dikarî ya duemîn bipirsî? Ji kîjan hevalê dilê te dixwaze ji wî bipirse. Ya jî ji wê bipirse. Ya duemîn. Heval berivan. Çi li ser masê ne? Pirtûk li ser maseyê ne. Berivan tu dilê te ji kê dixwazî tu bipirse. Heval hezîz kî li ber paceyê ye. Azat li ber pacê ye. Çar çi dibin maseyê de ye. Heva Selahattin karî bersivînin. Pisîk dibin maseyê de ye. Selahedîn tu bipirse. Ji kerema xwe re. Heval İbrahim. Dibistan li ku derê ye. Dibistan li hember mizgeftê ye. Na em ê derbasî daçeka bibin. Daçek mijareke girîng e. Daçekên hûn nas dikin. Hûn dikarin ji mir bêjin? Li. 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 Bi. Dibin. Di. Ji. Ji. Baş e. Em ê van daçekan bibînin. Mijara daçekan di zimanê Kurdî de, Kurmancî de mijareke girîng e. Beriya ku em bikevin mijara daçekan, ez dixwazim di derbarê dersa borî de, yani dersa ku gava din me dît, kar û pîşe de, min tiştek amade kiriye. Em hinekî wêna bînin ser ziman. Wêna pişt em derbasî daçeka bibin. Ev lîstik jî ji bo perwerdehiyê me amade kiriye. Gelka ji we gotibû ku hûn dikevin dersan. Ne were bi mamostan re hûn dikevin dersan. Ne were ye? Dikevin dersê xwendekara bi mamostan re. Ê zarokan. Tamam. Ev jî lîstikek ji bo ku hûn bikaribin bi zaroka re bilîzin me amade kiriye. Ev lîstik çawa tê lîstin? Li vê derê gelek pîşe hene. Kar û pîşel vira hene. Her hevalek wê were vê derê ji xwarî yekê hilbijêre çi qismetê wî derket bê ku biaxive vê wêna bi kesên hember xwe ve bide nasandin. Eger kesê hemberî wî ya jî hemberî wê tê derxist wê derbasî ciyê xwe rûnê derbasî ciyê xwe bibe rûnê yekî din were. We fêm kir? Yek tê kaxezekê ji vira hildibijêre tenê ew bi xwe lê dinere û tişta gotê de hatiye nivîsandin bê ku biaxive bi liv û tevgera xwe de nîşandan ku heval tê derxin derbasî ciyê xwe dibî yekî din tê. Baş e? Kerem kin. Kerem ki heval azîz. Tamam. Na bê ku tu biaxivî ji wana re tarîf bike. Biaxif. Em Kabil. Venekeş. Heval pır ziyret. Derbas be. Derbas be. İbrahim tu vere. İbrahim tu vere. İbrahim kopik şan. Yine çuna sakini goyna karış. Vay be. Kısmet ya mamste. Pişe mine rastı eve. Baş. Bırak Cabir. Ne evet. Him tiştik ne kiriye bila bike? Terzi. Durutin nabe. Terzi. Durudkal. Durudvan. Durun ker. Durun ker. Tamam baş. Evvela keç yiverim. Evvela keç. Hevalek jî. Hevalek zane.
Bravo, Ibrahim Nabina. Ne ne? Betafte. Mamoste. Betafte bi destê xwe. Yani Mamoste. mamasteti. Wena sas. Öne xir. Wêne xêz baş. Tamam baş e hatiye fêm kirin. Hûn dikarin vê lîstikê bi zarokan re çêkin baş e? Tamam. Em ha derbasî mijara daçeka bibin dîsa. Ji bo daçekan em hinek mînak bikin. Mînak demê ku em dibêjin ayek emîn daçeka li. Kî dikare ji min re hevokekê bi li çê bike? Hevala rukan li ser kursiyê dirûne. Rûdinê. Rûdine. Rûdinê. Li ser. Baş e. Te bi ser re anî cem hevdû li. Lê mirov dikare tenê bi li jî çê bike. Kî dikare tenê bi li. Yani bi ser bîne ber. Tenê bi li. Li malê me. Ez Limal. Li malê me. Ez li malê Malım. me. Demal bêjim ez li malê me em ciyekî diyar dikin. Ne var ya? Baş e. Ya duemîn bi. Kî dikare bi hevokekê çêke? Ez Tel hadîn. ez heval bixwara dibim. Kîjan hevalî bixwara dibî? Ez heval Ibrahim bixwar dibim. Bi xware dibî. Baş e. Bi xware bi û reketê tenê bi bikarbîne. Dema te got bi xwere. Bi û re hatin cem hevdû. Tenê bi. Be Erebê. Ez bi arebeyê diçim diçim malê. malê. Bi arebeyê. Ev jî ciyeteyê ku tu pêre çûyî wêna diyar dikin. Yadin di kî dikare bi di çêke? Di û de tim pevretê. Em di fêrgehê de zimanê Kurdî fêr dibin. Em di fêrgehê de zimanê Kurdî fêr dibin. Baş e. Wekî din çima bû? Ji. Ji berê jî me dîtibû. Ne var ya? Me çi gotibû berê? Viyan? Ez ji Amedê. Ez Ez wê ji hevakekê Amedê me, ez Ez ji ji Mêrdînê me Mêrdînê. berê. Evana daçekin. Daçek di kurmancî de em pir bikartînin vana. Bi ji li de em vana pir bikartînin. Em ê dersên pêş xwe de jî bibînin. Li vir niha mînakek heye. Hevalek bila ji me re wê mînakê bixwînî. Kî dikare bixwînî? Mamoste skarî kurtasî daçek çê. Çi ye? Peyvên ku dema bi tenê serê xwe bin. Bi tenê serê xwe. Wateyeke wisa girîng nadin. Lê dema ku dikevin hundirê hevokê, di hevokê de jî roleke pir girîng dileyîzin. Em ji wan re dibêjin daçek. Bi latînî jê re dibêjin prepozisyon. Di kurmancî de daçekê me yî bingehîn evin. Minak dema ku tu bêjin li. Bi tenê serê xwe. Li. Tu tiştekî fêm dikî? Li. Ya jî ez bêjim bi. Ibrahim bi. Te tiştek fêm kir? Biçi. Bi. Fêm nekir. Ya jî ez bêjim bêrîvan ji. Fêm nake ne var ê? Lê dema ku ez bêjim bi min re were. Bêyî bijî tu nikarî bikarbînî. Tu nikarî bêjî min re were. Çê nabe. Gerek tu bêjî bi min re were. Tu nikarî bêjî guldank maseye ya jî guldank ser maseye. Gerek tu bêjî guldank li ser maseye. Tu ciyê wêna diyar bikî. Ji peyvên ku wisa ji me re cî diyar dikin ya jî navginiyeke didin çêkirin wekî tu dibêjî minak ez bi erebeyê çûm. Ew ciyê tişta ku tu pê çûyî ciyê wêna yani wî tiştî ji te re dide diyar kirin. Ya jî dema ku tu dibêjî ez ji Amedê me. Ciyê ku tu jê yî ji te re dide diyar kirin. Em ji wan re dibêjin daçek. Ew daçek bi tenê serê xwe tu wateyê nadin. Lê di hundirê hevokê de jî hevok bêyî wana nabe. Baş e? Fêm bû. Wekî din pirsê we hene? Cihêwê di kî de hevokê de ye? Ber nave, li piş nave, li ber lêkerê ye. Yani cihêwê Tê guhertin, tê guhertin. ligorî tê guhertin. Cikî sabît. Cikî Li gorî sazkirina hevokata ye. Hevokata dirêj be ciyê wêna tê guhertin. Minak tu dikarî bêjî ez îro ji serê sibehê ve li Amedê bûm. û tu dikarî bêjî ez li Amedê me.
Yani yek hat pişti cinavke yek ta çu pişti hokeri. Ne var ya? Te guhartın. Evligor havoka te. Te havoka xwakin çeki, direş çeki, tevlehev çeki, gori vena ciye vena tutkari bugari. Ciye ki sabit tu nikari bidiye. Başa. Li her tim divê bi nav vekir an jî pêşiya nav bê bikaranîn ne wisa mamoste? Ejboku cî diyar dike, divê ciyê tiştekî diyar bike. Ew tişt dibikum ciyek be yani ardek be, welatek be, dibiku tiştek be, dibiku mirovek be. Hinek dema ku dibêjî em bi te kêfxweşin. Wê demê cînavkek tê. Dema ku dibêjî em bi Ibrahîm kêfxweşin wê demê navek tê. Dema ku dibêjî em bi Kurdistanê kêfxweşin wê demê welatek tê. Dema ku dibêjî em bi rokê xweşin wê demê roj tê. Yani her carê tu li gor hevoka te, tu hevoka xwe çawa saz bikî tiştek wisa tê. Yani tu dikarî bêjî daçeka bi tenê bi mirovan re tê bikaranîn ya jî tenê bi tiştan re tê bikaranîn ji xwe daçek e. Daçek hevokê têr dike, dewlemend dike, temam dike, xurt dike, xweş dike. Ji bo wê ne tu dikarî bi her armancê bikar bînî. Wê çaxê mamoste dikare da mirov da çekê bi pêşiya lêkerê bikar bîne? Lêkerekî. Lekerê tê çawa bikar bînî? Ya ji wê dipirsim mesela dikare? Na. Wê çaxê yan divê navdêr bi? Gerek Yoksa- navek be, Yan cînav bi? cînavkek be. Evet. Belê. Wekîdin? Pirsê hene wekîdin. Tamam pirsê we tune bin. Mixabin pirskirêka me yê demê heye. Em dîsa gîştin dawiya dema xwe. Em ê divê derê de navberekê bidin. Rojeke din. Em ê dîsa hinekî li ser daçekan rawestin. û pişt re peyve heye hene em ê bibînin. Di dersek din de. Baş e? Hûn dikarin hinekî li malê bixwînin, li ser bixebitin, ku careke dem hatin, em hinekî baştir amadekirî vê dersê bimeşînin. Na dema xweş.